Ev jina 55 salî ya bi navê Emîne Akmaz li gel kurê xwe Harûn û Elî piştî 35 saetan li navenda bajarê Mereşê di bin xirbeyan de hatiye rizgarkirin. Mixabin hevjînê wê mîna wê bi şans nebû û ew mirî hatiye derxistin. Piştî ku meytê hevjînê xwe li goristanê sparta axê, ew dîsa hatiye ser şûnwarên xwe yên hilweşiyayî. Ew bi dilsotî li wêraniya jiyan û avahiyên xwe dinêrî û hîn jî di bin bandora erdhejê de ye. Biz yatıydık eşimle. Birden Ez û hevjînê xwe razabûn. Ji nişka ve avahiya me hêjiya û wek ku avahî li dor xwe ve zivirî. Malxweyê min xwe ji cîh avêt û destê xwe gihand telefonê. Wek dengên taqir taqir hat û bi dengê gum avahî hilweşiya. Piştê wê ez nizanim çawa çêbû û kengî ez hatime ser hemdê xwe. Piştre min bang kir û min got, Rihê min, hûn li ku derê ne? Akmaz dibêje ku ew di bin xirbeyên avahî de dengê xwe gihandiye zarok û cîranên xwe û li gel wan axiftî bû û wan banga rizgarkirinê dikirin. O arada eşim dedi canım. Wê demê hevjînê min got min, Ruhê min, pêşiyê min xilas bikin, wê baş be, cihê min pir teng e. Piştre li gel min dirêj dirêj axifî, behsa jiyana xwe kir, şîret li min kir û got ku zarokên min xeta min ya sor e, baş li zarokan binêre. Avahiyê ku hilweşiyayê heşt qat bû û mala malbata Akmaz di qata pêncan de bû. Tîmên rizgarkirinê li ser banê avahiyê ku hilweşiyayî qul kirin û xwe gihandin Emîne Akmazê û ew piştî 36 saetan hate rizgarkirin. Piştre jî kurê wê Elî û Harûn hatin rizgarkirin. Lê ji ber ku cihê hevjînê Akmazê pir teng bû, wî canê xwe ji dest da. Me jê Harûn pirsî, gelo wê ewqas dem di bin xirbeyan de çi hîs kir? Karê Xwedê ye, dibêjin evdê Xwedê qedera xwe jiyan dike. Ji xwe ji cihê ku ez derketibû mucîze bû. Heta derxistina min jî li gel bavê xwe û çar pênc kesên din jî diaxivîm. Lê me nikarîbû bavê xwe xilas bikim. Cîranên me yên rex me pismamên me bûn. Malbatek ji pênc kesan bû. Hemûyan jî jiyana xwe ji dest dan. Li aliyekî xebatên rizgarkirinê berdewam dikirin, li aliyê din jî Harûn Akmaz di nava xirbeyan de tiştên malbata xwe berhev dikir. Me ji wî pirsî, gelo dema ku tu wan kom dikî serpiyatiyên malbata te tê bîra te û tu çi hîs dikî? Her şey ya, perişanlık yani. Hemû tişt, rihê min dişewite, bê war û bê mal mane. Nizanim, bila bi xêr be, tiştek tune ye ku ez bêjim. Rêveberiya Rewşa Awarte û Felaketê AFAD diyar dike ku di erdhejên şeşê vê mehê de li tevahiya bajarê Mereşê 914 avahî hilweşiyane. Hejmarek zêde rûniştvan canê xwe ji dest dan û hin jî di bin avahiyên herifî de hejmarek zêde rûniştvan hene. Li gor karbidestek AFADê wan xebatên rizgarkirinê 85 ji sedî qedandiye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Mereş.